Belê temaşevanê hêja em dengê Botan îro jî gundê Kurtkê binya çiyayê Cûdiyê Mirada pîşbeyê çiyayê Bîxê girêdariya Silopya Rengîn çend gotinên dayik û xwişk û birayên xwe min bisînî bawer im dilê hewe hemî temaşevanên hêja be. Belê temaşevanên hêja em dengê Botan gundê Kurtkê binyat çiyê Cudê Mirada nêvbenga Cizîra Botan axa Mem û Zîn pîjberê me jî Zaxoga Bahdîna û çiyayê Bîxêr e. Çend nêrîn û gotin û dayik û xwişk û birayê xwe em disînîn. Xwişka min navê te bi xêr? Navê min Bişra ye. Xwişka Bişra tu çawa yî, tu baş î? Sax bî, ser serê min hevalê Mihemed baş in. Hûn çend in, hûn baş in? Tu sax bî. Hatî bernama hewe dengê botan. Em gel li şewe his dikin, em gel li hiş bernama hewe dikin. Em keyfxweş in bo hewe û hatina hewe hevalê Mihemed. Tu sax bî. Tu ji her dem ji vî gundê yî, tu jî ji eşîra Zêwgiyê yî an tu ji kî miletê yî tu xwe bidî naskirin? Xwedê xwe em yanî em aîle ve em heşk û ya ve zelamê me Zêwkî ne, eşîra Ertoşiyan e, Zêwkî ji xalê babê me ne, yên me nin. Lê ez xwe Nerexî me, em Şirnexî ne, Nerexa rengîn in belê. Dewlet tu Şirnex heta Gundê Kurtkê tu ser çava hatî? Tu ve çend sal e vî gundê de jiyan dikî dayika? Xwedê 23, 24 e ez we dibêjim. Jiyana he vî gundê de ser çi ye yanî hûn çawa jiyan dikin? Jiyana me vî gundê de hevalê Mihemed yanî ziraet e, tov çîn e, dexl e, pamb ye, misir e, fistiq in ya vesaîr e, heywancilix e, heçî camêrê erebehî çine Îraqê em ew e. Hemî maşallah îş vêrê dibi yanî? Ey wallah hemî îş li vêrê dibin. Xwedê miletê me û dinya me hema kengê bixwe îşil milê xwe bikin, gundê xwe bikin, Xwedê neçin milê batkê hezar cej vêrê çê li vêrê çêtir e, êvara dên mala xwe, kar û xebatê xwe çêtir kin. Yanî ev qa kanî û rûbar, deşt û zozanên vê de heyî pêwîst nake biçe metropola jî yanî. Hema bila yanî xirab fam nekin yanî ew bêaqilî diçin. Yanî îşê heyî, pambiyê heyî, fistiqê heyî, çepa heyî her wesayî re Xwedê Teala nasîbê însanê bikî heyî lê yanî miletê me yê biçi jî yanî hema weha ji bêaqilî diçin. Bila yanî we xirab ji fam nekin mirov we axa welatê xwe bixwit welahî ne çi wer da çêtir e. Erê wallah. Şam şekir e welat şirîntir e. Ewe hevalê Mihemed. Lê bes Botanê ji hemî derên dinyayê şirîntir in. Ewe ye. Welatê me welatekê xweş e û zengîn e, welateke zêrîn e lê em çi bikin? Tu cana çiyayê Cûdiyê Mirado tu lê digerê yanî tu gundê hewe jî nere çiyayê Cûdî de bû yanî tu lê gerayî. Mihemed Elwêrê ca neçûme çiyayê Cûdî lê hegîl hire ez careke em û gelê hevalê xwe rehmeta Xwedê lê bi hevala canî ew ji hevalaka me Anestêle bû rehmeta Xwedê li wê û hemî deybabên me bit ew ez û ew keti pêşiya jinkên me me tejî dolmîşê kir em çûyîn çiyayê Cûdî. Hûn çûyî seyranê ji xwe? Erê wallah em çûyî me tawaf kir Cûdiyê Mirada û me welatê xwe yê zêrîn dît û em hatin. Ji xwe Qur'ana Kerîm de ayata 44ê de behsa Cûdî dike bije heçî heft neqla biçe çiyayê Cûdî hec qebîl dibe. Ê vêca ne pişme ye vêca hemî der dest me nakev. A vê gavê em bêjin em bê çin em nikarin. Belê rast e. Em vê gavê bikarin ji em naçin. Erê Xwedê. Dewlet tu sax bî dayika me û tu her hebî û em spasiya te dikî tu bibînî xêrê xweşî de. Hevalê Mihemed em gel li hev keyfxweş in û em gel li şeha hes dikin û hûn û xwe û hevalê xwe û qemerên xwe û hemî ser serê min û Ser çav sax be spasiya te dikî tu her hebî. Sax bî hevalê Mihemed. Spas. Birê navê te bi xêr? Em Xalid a. Birê Xalid tu çawa yî, tu baş î? Xwedê ji te razî bi ser çavê min. Birê Xalid tu ve çend sal e gundê Kurdkê jiyan dikî? 40 sal te hem tê de. Em çine çûne şivanî, em çûne koçerî, em dihatin hema ho bû. Te çend sal şivanî? Xwedê ve deh 12 sal e çime şivaniyê. Tu her dem çî şivanî? Erê wela. Bawer bike şivanî şifêriyê rehettir e. Erê Xwedê xweştir e, rehetiye, saxlem a. Yanî tu va zozana diyarê wa kanî û rûbara deşt û zozan çêl û çiya ne me? Erê Xwedê xweş in. Cemî diya avê zozan in xweş in. Tu dikarî mesela şivaniyê tu şêf û roj tu tenê yî an tu hevaliyê xwe ne? Em du hevalên xwe ne. Em ez wêkî dî ne. Tu yek dî. Bêje ew cana dirazê an cana tu dinivî? Cana dirazêm cana û hişyar a. Cana gurî dikeve pasê ew? Erê Xwedê cana gurî dikevtî. Mesela cara ketiye çend pasê heve xwarin? Pênc şeşekê dikuştin. Erê Xwedê. Bêje çi diye heve çawa? Xwedê me sayên me hebûn me gazî sat kit berdanî. Erê Xwedê. Bile bila Xwedê quwetê bide te. Tu ve vî gundê de tu ve çend sala jiyan dikî? Xwedê ve 40 sal te hem tê de. Erê Xwedê. Tu li vê de çi dikî mesela tu çi? Xwedê em çine şivanî mivanî em. Hema her dem tu çi şivanî? Tu naçî Iraqê? Na wala em naçin. Got piranîn miletê me yê Cizîrê Silopya diçin Iraqê ne weye? Erê Xwedê em çine şivanî hema bo xwe. Ya te her dem paz e? Erê Xwedê. Pazê te xwe jî heye an nîne? Na Xwedê min em çine berî xelkî. Ne weye? Sew dilê te rehettir e? Erê Xwedê xweş e elhemdullah baş e. Ku lec bibe siqel bibe gurê bixwe siqintî nîne jî. Em nala siqintî nîne em dermanê dikin çê dikin. Erê îşte. Erê wala. Tu kî zûzana digerê dema tu çi be. Çine milhey Hekarya. Mile Colemêrgê. Erê Colemêrgê. Wa zûzana navên wa tê ji me re bijî ew derên tu lê digerê. Yên tu lê digerê. Navê wa milê Feraşînê ye wan a werdiya. Hema ew tune hat bîra. Erê wala. Gelê zûzana te ji bîr kirine. Erê xwedî tûzeka. Erê. Em çina wa zozana. Laleşe, Meydana Kulye, Çemê Xecgiye, Beyê Derya, Mêrkitke, Laleşe, Gula Çalyana Emera xwe, Tirşînê, ji xwe zozanê hewa xwe ne. Ez zozanê me nihala xwe rê ne tirşînê. Eve çend sal e tu çî şivanî? Xweda eve deh 12 sal te. Eve 12 sal e tu çî navê hema tu du navê te ne zozana zanî. Xweda hema ew in. Ne waya? Erê Xwedê. Tu ji xwe re naxî de. Erê Xwedê wekala. Xwedê tu jî pêxemî wey minî lama. Erê wala we. Ne waya? Erê Xwedî. Wecî dema tu berpaze tu niho her dem strana dibijî. Çi tu strana? Stranan kêm dibîjin. Ne waya? Erê Xwedî. Tu kêm kêm dibijî. Erê wala. Dem ko Xwedê quwetê bide te ya Rabbî. Ser çavê me. Te me got qey tê strancê bijî tu dijî nikarî ez bijim. Bijim erê Xwedî. Ê baş e xatirê te tu binî xêrê xweşî de Xwedê rehetê bike. Çend serçavê min xêrê Xwedê rehmet lê ba be. Serçavê min xêrê Xwedê. Bila serçavê min. Bel temaşebirin hêjam dengê Botan ked û xebatê xwe binyat çiyê cudê mirada pîşbeyê me ji çiyayê Bîxê nêvbenga Cizîra Botan axa me Mozîn em bernameyê şeve ra çêdikir bi werim dilê hewe hemî temaşebirin hêja bi birayê min Remezan Silopî her dem mêvanê dengê Botan e û tu ser çava xêr û silamet hatî. Rêz û silav bo te û bo xebatkarên te û ser serê min û ser çavê me hatî bi dengê Bota. Tu kar û hunerê gelek taze û gelek xweş dikî bo vî miletî te yê danî ser va milê xwe em gelek spasiya te dikî û rastî tu tinê jî miheme û tu vê ked û emegî bo vî miletê dikî em gelek ji te minetî Rebbil Alemîn te ji serê vê miletî kêm nekir her bijî dengê bo te. Saxbê spasê te. Tê ji me re kî stranê pêşkêş bikî ji temaşevana re kerem ke. Min gelek cara gelek stran heyran û peyzûg û meyzûk ez bêjim te serêlîk min gotine vê nalê jî kula dilê min ez ji şare pêşkêş kim bîr anîna Erdogan Zaxolî û hemî hunermendên pêşwazî bo vî miletî kirîn ez ê pêşkêş kim. Kula dilê min Xanî ke dîve. birê. Ay deme xulam bê. Garê girê xizim şorê û navteng ziravê xweskan mala bavê te hasil bam hoy oy ax babo oy şevk û ga destgirî. Ay le war ku keme bar kirê Aliye kergüge memana bastenge Ay lê xwezkal mala bavê te hazimam hoy Ax babo hoy Şevk û ga dizgirî Ay ne berde û şaş benda berdem Destê min keçikê berde û lawiko berde û kolanê tengê. Ay lê gund û cîranê me pî sifin de jî ne hoy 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 Ax babo hoy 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 Dê êca dagirê sibê ser haligê min û te de bêne. Hey lo dilal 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 Wala min got çiyayê jî dî. Tew mamoste. Wala çiyayê jî dî Hoy wa sebrê lê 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 way way Ê hoy ho mîrê çiyo loy oy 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 He ora Xwedê ne tirbiga me evdalê Xwedê çêkî seraserê Şêx Mihemed Wala çav reşo min lê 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 way ay Ê hoy ho sergeyelî oy loy Wala min got kekê Mihemed az evdalê Xwedê rojê Fatima ra serê sê qentaray Wala çav reşo min ê lê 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 ê hoy ho vanê yo loy loy Hey lo dilo ley lo dilo ley lo dilo hey lo dilo Wala min got çavê te reşin Wala çavê te reşê ho sebrê lê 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 yey ê hoy ho çavê belay loy Wala min ê gotî dora çavê reşê belay Wala sebro yo min ê lê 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 ê hoy ho tefsîr min hoy loy Ay lê min ê got dijvê de heta Zozanê jorê çi qardê beşdigal bilê re rîniş xema dilê min û te re kekê Mihemed Wala sebro yo min ê lê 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 ê ho yo her bê horo loy Hey lo dilo hey lo dilo hey lo dilo hey lo dilo hey Ay lê min got bejna te zirave ya ho sebrê lê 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 yey ê ho yo wexta yo Bira navê te bixêr. Navê min Mihemê Keleş. Mihemê Keleş tu ser çava bî mêvanê dengê Botan. Razî hûn ser çava hatin gelek memnûn em spasiya we dikin. Tu kî miletî tu xwe bidî naskirin? Hûn em zêwkî ne em Ertoşî ne xelkê Bêşebabê we. Ji xwe zozanên me jî wê li wê de heyîn. Ev e 300 sal em li vi gundî. Wekî di jî ciyana me ewil ser koçeriyê bû lê niho ser Îraqê ye û ser çivçilixê ye û her kesekî ji xwe re goreyê xwe îşekê dikit. Em ji dayê me seya bernama hewe dikin gelek xweş e em spasiya we dikin. Ji bo hatine hewa geriyane hewa. Wekî dî jî Xuda ecana çûme Îraqê ve sê çar sala min dev jê berdayî. Bawer bike ya qenc te dev jî berde tu neçî. Ji xwe em hemî milet nanê wê dê dixwî. Em yê diçî û yê neçî. Bes hingî qehr û kula rêwbarê heye ne weye ne xweş e. Xwedê gera qehr û kul heye. Rast e. Ka çi derdik şivanî heye çivçilixê heye wê cihê şîfeyê jî heye û zêdetir jî. Rast e. Perîşanî û tekel teqe û mator xerabî û erebê qezakî û filan. Min gelek pê ve perîşan im rast. Bawer bike miletê me yên erdê we heye ji xwe re erdê xwe biçînin, hilnin, danin ji çûyîna başûr gelek xweştir e. Min li vê dê gavan bi ez bin ji Îraqê xwe ji min re xweştir e yanî vê dê. A niho li vê dê şivan bim ji min re ene ji min Îraqê xweştir. Tu çi karê dikî niho? Xweda me îşê malê hema ziraetê û heywancilixê. Belê. Te îsal çi çandibî? Xwedê me hende fisteq çand. Çawa bî verî ma baş bî ne baş bî? Xwedê baş î da. Mesela donimê çend kîlo fistiq jî tê? Xwedê me welê hê tam hesab nekir lê hema doyê 350 ka û 400 a bak. Yanî 350 400 kîlo ji donimê tê. Me welê tam hesab nekiya. Belê. Te çend donim çandibî? Xwedê doyê 60 donim. 60 donim. Xwedê bereketê bixîce. Vêce av hebî te av didan? Xweda ava barajê hebû lê evê ser me re cana digirtin cana em û ew hevtê çûn û cana jî baş bû hema welê me qatan îdare bû. Girava gavano bû. Yani me baş bû me bê bala boran. Ev sala bê ji tê çînî îşilawan? Na wela ev sala bê de dora avê neya me. Ev riya şîvasorê heye. Belê. Ewlê salgê jû min li re ya êkê dibê min re av ya terlî nîne têre hemiyê bikir. Lê zo nêzîkî bêsih 40,000 dunima av têre hemiyê nakir. Têre hemî şikir. Gundên nîzîngî Kurtkê ev gundên dûr û berê vê dê. Navên wa tê biko ji me re bijî. Belê ka. Molê tu vê cehdê re rast biçî ewil xirabreşkê ya û ji wê di wê de germkê ya ser wê re babkana. Tu holê bêyî da dera hesa ya gundê fila jê re tirê. Gundê birayên me yên Hristiyan. Bin wa da Gêrkundan a, ji wê hilvetirê ne Nêrdîj ve Şîvasor a, wê vetirê Besta Belekan a û joretirê Hesedokan a û tu holê bêyî bes Zirîstên a, tu jor de bêyî Ebede ya û tu jê ve bêyî ba Bindeqê ya, tu bêyî Eywan a û tu holê bêyî bin cehdê bikevî Xezayê ya, Kunis a. Û her ve jî Ribeheyê ya, Rihanî ya, Basorîn a, Sofî Salim a. Tu holê bêyî Hevindka, Koravan a, holê Beravê ve tu bêyî gundê Girger wê Hecî Silêmanê Kerroya mazinê me ya. Em vê jî sipasiya xwe ji we re rêhneyên. Zalamekî ne sêliha kesê çi gazinda û nexweşî jî. Te gundên Silopiyê hemî gotin. Dewlet tu her hebî em spasiya te kî birayê Mihemed tu bînî xêrê xweşiyê de bira. Hûn jî her hebin ser çava hûn xêr û selamet hatin. Navê te bi xêr dayika min? Navê min Aska ye. Dayika Asya tu çawa yî, tu baş î? Hema sax bî ser serê min, ser çavê me. Xwedê şahid. Tu kî miletê yî, tu xwe bidî naskirin ji temaşevana re? Xwedê em zêwkî ne, em eşîra zêwkiyan ne, em zêwkî ne. Xwedê em çi hewa salê dî jî em çûne zozana, me penîr çêdike, em çûne bêriyê, me nanit pal. Xwedê min zadê sê şivana çêdike, me penîrê xwe çêdike. Mêhvanê me hebûn, gêre û zelamê me ho heşxekî bû mêhvanê dû hatin û çûn erê Xwedê. Em me cana li malê pezê xwe do, cana min çûne bêriyê. Hevê hem min dikeve parzûn de min da pişta xwe çûme bêriyê Xwedê. Xwezga wa roja me berê anî bîra te ne waya? Erê Xwedê heft xwezgê tingê neyê vê gavê ez gorî. Xwezê heft xwezgê tingê hema me kutê me kerê xwe çêdikin, dawayê xwe çêdikin em pê çûne bêriyê em jê velê swar bûn em ta na mal û Em dîsa hatin me şîva xwe çêdikir û me xwe lê kir da û bû sihar dîsa min anê şivana Patomzadê wa çêdikir û em çûne bêriya xwe û me ku me pezê xwe don min penîrê xwe çêdikir me avelorka xwe germ dikir û. Min zadê şivana jê re çêdikir heta pezit hate ber bêriya êvarî û min serê pezit girt û ewa dot û. Ji xwe dema tu ça bêriyê hingê hûn hewa rê de bêlî te digotan, stran digotan ne waya heç ku hûn newestayî yanî. Îca heç ku em newestayî me bi xwe me em jinka sibhetê digirt em vêk re taxiftin me bi xwe çîrokê digotin erê xwedê xeberê te. Ma çi hatiba devê me me jî ji xwe re digot. Îca hine nemane bîra te heta niho. Te çi xwedê. Ma te bîra min jî nayê te hişt. Dayika me agir ji qoçika xilas nabe. Hûn ev ên berê her serê rîgê, gotiniyê berê, straniyê berê hema her aqilê hewe de dimîne. Xweda niza ser rê lîka wa bêjim. Erê Xwedê qisûriyê ye efû ke lê. Dengê xweş e dizane lê zalamê wê ji emrê Xwedê Xweda nabê kevçekê ez dilê xwe wê nabêjim. şikestiye. Erê Xweda nabêjim ser rê ev qisûr. Rojê dê Xwedê hez ke. Heta seferayê dî tu tê ser serê me ez ê bo te stranekê bêjim keyfa te xweş be. Xwedê hez ke biharê em mêvanê dayika xwe ne, zozanên tirşînê, zozanên hewa xweş xwe. Erê wala zozanê tirşînê Nihala xwe rê berê mencela girê jahrê hemî meydanê tirşînê xwe de hemî zozanên me ne. Erê bi Xwedê em lê çûne hemiyê bêriyê em lê gerana bi Xwedê me lê îş kiriya. Ê vî cema çi gava çi cara tu bê tu ser serê min û her du çavê min bê tu ser çavê min bêyî. Tu saxbî dayika me. Ve çend sala tu vê gundê de pekê hûn bêrê. Xwedê hemanekî nayê te bîra min ve çend sala min di vi gund de. Hema her hemî li vi gundin ne. 40 sal pitir e. Mal baba mal wêrê û mala zelamê mal vêrê û ema em mirovêt êk erê walla. Tu pêtê hûn nêzîkî Silopya vê de. Pêtê milaş vê de çi Silopya an çi? Nêzîkî Silopya ne em gele nêzîkî Silopya ne. E. 5 deqa de tu taksiya te bi tu çî Silopya. E rast e. De bila tu her hevî dayika me, tu bimînî xêrê xweşî de xatirê te. Serê min, ser her du çavên min, hûn hatin jêrê heta vêrê sipaske hewe dikim. Bê temaşevanên hêja em hîl gundê Kurtkê ne çend nêrîn û gotin û dayik û xwişk û birayê xwe em distînîn. Xwişka min navê te bi xêr? Evîn. Xwişka Evîn tu çawa yî tu baş î inşallah? Baş im sipas gelek sax Tu ji vê gundê de nivînî an tu derdî hatî? Na ez Wanê hatime ez nêhvan im ez ê biçim. Tu ji Wanê hatî vê de? Belê. Ê tu ser çava xêr û silamet hatî. Neşet sipas. Vê de vê de xweştir e an Wanê xweştir e? Yanî her cihek Xweş e. Her cihek xweş e. Serhed jî xweş e, Botan jî xweş e. Em xwe Botanî ne. Em berê de koçeriyê babê min ew çûne Wanê sekinî ne. Em eslê xwe xwe Botanî ne. Hûn Zêwgî ne eşîra Zêwgî. Ertûşî û Zêw babgê Zêwgî ya. Ertûşî Zêwgî ne. Serçav neyşin spas. Vêca wê dê gele sar e niho. Vê dê germ e ne weye? Erê wala gela sar e niha zivistan e vêrê bihara me ye. Yanî ez bi tê zivistana bê gundê Silûpya Kurtiyê dema bibe havîn tê çî Gola Wanê. Gola Wanê. Erê wala tê hûn bî. Yanî wan bo havîna xwe gele hûn e. Bez botan jî yanî Her mevsîma botanê jî xweş e. Botan jî yanî lawêniya wê jî ayrî ye. Cida ye yanî deşt û zozanên xwe, kanî û robanên xwe, çand û dîroka xwe. Yanî xwezayî cida her dem botanê de heye. Erê wala weye. Yanî tu tam botanê zanîn yanî em. Ez tam zanim ez xwe botanî me. Rast e. Tu her hebî. Gelek sax. Bes zivistana wê de gelê gelê sar e. Ya Wanê. Gela sar e. Gela sar e. Em lema yanî. Belê. Tu çi karê dikî yanî îşê tu dikî? Ez çi karê nakim. Tu betalî ma. Ez betal im. Xwendevanê filan. Na min xwendevanê hêla ye. Xwendevanê. Ma ne yên dixwînî jî feqîr nebîn tu. Ne nebûne çi tişt ne wala. Barke hin hevalên me nas dike eve sê du unîversîte xilas kiriye ne mal de betal in yanî karê tu nîne. Heta duh jî îşçiyek înşaatê de keft mirî yanî. Mamosteyî bû. Mamosteyî bû yanî. Mamoste bû heyviya atamê bû yanî. Mirov neşê divê vê ülkê bibit çi an bixwînit yanî boş e xwendina wê jî. Belê. Mica heta biharê tu li vê deyê xwe de hest. Na wala ez ê biçim. Me got me niho got me got zivistanê tê vê de bê heta biharê. Ê ne. Ema we bêjin. Erê ez ê bêrê bim. Belê. De bila tu ser çavaş gola Wanê heta Silopya rengî tu hatî. Spas. Hûn jî sax bin. Tu bimînî xêr û xweşî de. Hûn jî sersem. Serçav sax bin. Spas. Mamoste navê te bixêr? Navê min Simaîl Silûpî ye. Mamoste tu ser çavê min xêr silamet tu bî mêvanê me. Ve çend sal e karê huneriyê tu dikî? Ev e 25 sal e Ez ê karê vî hunerî dikime. Vêca ji malbatê tê ev an jî? Ji malbatê tê. Her dem. Malbata xwe de hunermend bîn, çêrokvan bîn, stranbêj bîn, dîwanger bîn bapîrê me. Em berê berê de em stranbêj în. Tê ji me re kî stranê pêşkêş bikî? Hêşte re strana Ey evînî pêşkêş kim. Belê kerem ke. Hayde lay ay ay ay. Hayde lal hayde lal hayde lal hayde lay hayde lay ay ay. Hayde lay ay ay ay. Babe seyran min edibil ser cencereye kurav. Mı xulamay şalo şapkey botanê berda ser qunderê kurav. Belê xwe ez ê terka babê seyrû nakim heta xantir bizê lo xweşîn werê delayayal ay delal ay delayal delal ay delal ay ay delal kurot delal kuroy çima vî kendalê henegan qebeyna min û xwe de dixranakî sing û berî bedenê min heramin agir maloy te ser xwe tapo nakî ay ay ay. Wek min areyê kuraw Ez ê bi Fatîha bême çûme serê Qul û Allahê bêva hatim xareyê kuraw Çila germa havînê babê seyr û pişta xwe da bî cencereyê kuraw Belê Xwedê min ê sodxanî ez ê terka babê seyr û nakim heta qantir bizê lo xweşîn werê Kuroy ay delal ay delal delal ay ay delal ay ay delal. Kuro tu delalî Daykan û kêne fererê Leylanê hoy Leylanê Daykan û kêne fererê Merxê korê nemayê. Mexelê pezê kelerê Leylanê hoy Leylanê Mexelê pezê kelerê Daykê korê nemayê. Doykano kegen doreli Leylani o Leylani. Bira navê te bi xêr? Navê min Emer a. Bira Emer tu çawa yî, tu baş î şila? Sas serê min Xwedê şiwa razî bit hûn gelek bi xêr hatin. Tu sax bî, tu ji kî miletê yî, tu xwe bidî naskirin? Em zêwkî na. Belê. Em zêwkî na, navê min Emer a, Emerê Hecî Bahar em a. Belê. Em koçer bûn, em çûna Zozana, sê heyva, çar heyva em mana Zozana. Em ji wê dîsa hatine verde em çûne va em koçer bûn em çadira de bûn ne xanî nebûn. Hûn ço kîr zozana? Em çûne Feraşînê. Em zozanê Feraşînê bûn. Em sê heyva çar zozanê me xwe zatan. Em li wê mane li wê sê heyva çar me pazê xwe çeran heta dibû payîz ha ve me heyva em hatine deştê em hatine vêra. Hûn ji vê de heta wê de lingê diçin. Em ji vêrê heta wê rê em mehekê rê ve diçûn. Hûn ji kû de û kû de diçe heta hûn digiha wê de mesela? Em mesela em Em ayî ayî he hinekî koçer em koçer bûn ne erdê me nebû. Em hinek em ê dibêjin Silopiya wê ve bûn. Em hinekî li vêrê bûn. Çayên çadirên me ayî ayî bûn. Em hemî ne li devê bûn. Dema dibû bihar em di vedira cûdê re çûne Şirnex. Şirnex re beyde çûne Besta. Besta em çûne em wet çûn heta em çûne Zozanê xwe ne bê şebabê re em çûn. Em çûne jûrê hem li bê şebabê ve Zozanên me bûn. Em li wêrê bûn. Hûn çend roja dima rê de mesela? Em hey vekê ji ber pezê xwe em hey em hey vekê mana rê de ji ber pezê xwe. Xwedê silametî. Ve çend sal e tu vê gundê de hûn gundê Kurtikê hûn jiyan dikî? Ev e 40 sal 42 sal wetê heye 80 84 de. Va 40 salên he de jiyana vê gundê Kurtikê ser çi geyanê? Jiyana vê dîsa li ser heywanlixê û ser çiftçîlixê em erdê xwe tilkin û bixwe pezê xwe dan dikin û û hecê gencên heye bixwe tiştê Iraqê şifîliyê dikit û Baş e heyata. Erdê gund heye ne waya zehf e. Belê xwedî ne zehf e belê îdara me pê dibit. Belê. De bira tu sax bî. Xwedê şewa razî Tu bibînî xêrê xweşî de bira Emer tu her hebî. Xwedê şewa razî bi rehmet lê va bîn hewa hûn jî gelek bi xêr û selamet hat. Ser çavê min. Dayika min navê te bi xêr? Dexîla. Delîla. Dexîla. Dexîla. Debla nav nav dinê bi de dayika Dexîla. Em ê cuda bikê. Dexîla nexweş em ê bixî Delîla. Bila rî. He bila. Xwedê wekîle Xwedê wekîle yekî Dexîla. Em Dexîla wî Xwedê ne bila navê te cuda bi. Bila Delîla bi. Bila Delîla bi. Ne wele. Belê. Bije xwişka Delîla. Tu ji kî miletê tu xwe bidî naskirin? Xuda em zêwkî ne û em eşîrê ne û em çûne zozana û em koçer bûn û me bêrî dikir û me vaneyî dikir û erê Xwedê me hemî dikir û em çûn şîvdawarê û em çûne em çûne dardûyî û me bê pezê xwe dot û me dike penîr û me dike meşkê dî û erê wellahî me dikir. Îcar jiyana berê xweş bî dayika Delîla aniya niho xweş e. Xwedê ya hîngê gelek xweş bû em saxlem bûn. Erê bi Xwedê em gelek saxlem bûn. Tu niho jî saxlem ya îşla Xwedê silametî. Çokên bayî ne têşin erê wellahî. Lema tu vê derê niştî. Erê Xwedê min xwe da ber tavkê. Ê. Dayika min. Zarokê te çi îşê dikin? Tu kar. Zarokê min ji xwe re çine Iraqê çine şixulê dikin. Erê Xwedê. Bes çin Iraqê yanî. Belê. Erdê xwe hûn diçînî hûn naçînî. Erê Xwedê em çînin heçê piçe erd heye em bi xwe çînin dikine genim em dikine cih. Nasîb e hema çe çey bid ew. Bazên te hene an tunî nin? Belê Xwedê sê çar çêlekê me hene û du sê heb birre heywanê me jî heye. Ew jî belagiya Xwedê e sê çar. Belagiya Xwedê ke kes nîbe da. Erê wele. Te qehre tu jî dixwe ew ka karê û feydê wan nîne. Ji me nada axa çi te nav da. Erê wele. Axa axa berpirsyar axa ye ne. Erê Xwedê axa çi te nav da. Ez qey neşîm. Sivgê malê te kî ye axa tu rehet î. Xwedê sivgê malê me neşîm çi belê. Ew jî fe te me temaşe dikir dikeni jî. E e. Dibêje heta ev çi ye me xweş ev safî. Ey Allah dê çi ey. Ey li bê. Selametiyê bide te dayika me. Tu bimînî xêrê xweşî de dayê xatirê dayika me. Xwedê Xwedê ji te razî be ser çavê min tu bi xêrê biçî şila silava Sax. hindî hindî Sax bî spas. hemiyat kir. Xwedê ji te razî be Xwedê te bihêlî şila. Sax bî spas. Bira navê te bixêr. Navê me Evdirehman e. Bira Evdirehman tu çawa yî, tu baş î? Baş e, Xwedê ji te razî be, ser serê me hatî, Xwedê silametiyê bi te ha. Tu sax bî. Tu xwe bidî nasîn, tu ji kî malbatê eşîra Ertuş ya û miletê Zêwgoyê? Em Zêwkî ne, em Pîraniyan e, em eslê xwe Ertuşî ne. Belê, e belê. Xwedê silametiyê bide we. Tu çi karê dikî ji xwe re tu çi îşê? Xwedê wekîl em ez îşê heywan meywanê dikim, pezê me heye, dewarên me henin û zarokên me hene şîfên ji xwe re çine Îraqê û Xwedê kirina wê zehmet e, ne zehmet e? Xwedê çi tişta bê zehmet nîne. Rast e. E belê. Tu paza xwe yê dikî an çêlek a? Xwedê paz. Paz in. Belê. Çêlek jî û paz jî yanî. Xwedê çêlek jî û paz jî. Belê. Erê. Dayika min Delîla got me berpirsiyarê heywana got me kîye birayê xwe. Belê ez xwe ne harî min nake. Estağfurullah. Xwedê got hemî ew e. Got. Belê belê. Kawê, ava wî, ceyê wî. Ew dibe çûlê ew tîne. Were harî me dibê me were harî me dibê çokên min têşin nayê te harî me me ez tinê me. Tu ketî hema tu diqedînî. Ez hema diqedînim. Eye rast e. Erê wela. Xwedê Teala wey dilê te çêke tu her hebî. Mane tu berdî deşto silûpkê heta hesana wê biçe. Rê zehf e bes çandinî heye hev asteng. Me berhema ew e şêv ez guhê xwe didim. Ma gunda garana gundî tu nîne qey? Belê ez binî garana heyî şivanê heyî. Yanî hûn berdî garana. Belê belê em berne çolê. Xwedê silametiyê bide. Belê hûn rehet yê zaten welê ne waya. Belê. Wedî tu çi diçînî vî gundê de mesela tiştê tu diçînî erdê hewe hene hûn biçînin. Xwedê erdê me bêxêr e. Bez em belê em yê xelkê ji xwe re çînin welê nîvyanî. Belê. Germ cih. Tu pazê xwe dibî zû zanan tu nabî. Ez xula me dima ko. Estağfirullah we nebêje ez xulam ez tiştê welê hem qebîl nakim. Em biroya hevî. Erê wela. Xweda dina koçer koçer dibin. Belê. Milat kî milatên koçer dibi yanî? Xweda em dina batiya. Batiya. Belê. Yên Dêrgulê hûn? Xwedê di Qesirkê. Yê Qesirkê. Eyê ki dibênê Hesen di Qesirkê ye dima we. Ew çi çemê korê û herekolê ji xwe ne? Xwedê çita hemî zozana. Îsa çûbû ser zozanê jîrîka zozana. E. Tu jî berê ça zozanan tu naçû? Xwedê em diçûn. Tu diçû. Erê Xwedê. Tu ji me re behsa berê bikî hewe ça jiyan dikira hingê, tu hewe çi dikira? Ha ji vê dê em sih roja pê kera û dewara jêrê em diçûn heta em çûna zozanên me. Belê. Sih roja jî em ji wê vetant. Mehlûm e erebe nebû, koçerî bû, dewar bû, me rojekê deyna vê yekê, deyna wê ra hêkê, deyna wê ra heta sih roja em çûne wêrî. Em jêrê çûn heta em çûne Feraşînê û Tirşînê û Çalyanê û em çûne wa da. Erê wela. Yanî berê xweştir bî ji niha tu. Xwedê wekîl ji berê îstiraeta dinyayê xweştir bû vêje vê gavê dinya nexweş a. Bawer bike tu bijî cinet hebe meha gulanê gula Çalyanê Emera xwe. Erê wela. Tê welê wê golê temaşe bikî. Tê çadangê ça çadangê ça qaçax tê wê de çêkî ser pela wa ki dadga kî varga tê danê ser wa pela xweşî hebe di dinyayê de ew e. Ew e. Erê wela. Belê wela ji wê êrê ve vêca û kaniya boş wa heyî. E. Devlo tu her hebî, hûn bibînî xêrê xweşî de û xatirê te. Ser serê me hatin. Xwedê selametiyê bi te hewa bi xêr biçin. Ehlen ve sehlen. Destê te meleze hawir lê hawir lê hawir lê Min dabû ber meqesê can û can can qurban Min dabû ber meqesê can û can can qurban Îro min dosta Xwedê hawir lê hawir lê. Bira navê te bi xêr? Navê min Îskan a. Bira Îskan tu çawa yî, tu baş î? Xwedê ji te razî be, Xwedê îmanê bi te ta, Xwedê zarokên te bihêlet. Em baş in, elhamdulillah. Tu xwe bidî naskirin, hûn kî miletê ne, jiyana hewe ser çi ye? Xwedê em zêwkî ne û navê eşîra me em zêwkî ne û em eşîre ya Ertoşa ne û em li vi gund sekinin rûnin û ev e doxsan dorê doxsanê were û. Sala 1990 ve hûn vê dine? Belê. Milkê me ye û erdê me ye û jiyana me. Pêşiya hingê çi diya hûn kû dê bîn? Pêşiya ne ha pêşiya hingê babên me bapîrên me em koçer bûn. Jiyana we ser pizi bû, koçeriyê bû, heywan bû. Ev bû. Bes koçerî bû yanî. Erê xwedê koçerî bû manê tiştekî. Îro tu çi karê dikî mesela tu çi? Vê gavê em îşê me ser viqapiya, ser Îraqê gurmkiya. Ew jî xwedê wekîla tehdayî lê bi rastî nahêlin bişuxulin milet. Tiştekê bo xwe bînin xwedê wekîla çar pakîteka tiştekê bînin we jî an ciza dikin an sûcekê bo dertêxin. Nan tê de nema. Nan tê de nema xwedê wekîla. Erê xwedê heke rastî bi we. Belê rast e. Tu xwe çêra kirin tu naçî? Xwedê ez naçim kurkên min heyên çin. Tu tu ca neçûyî? Belê ez çûm çawa ez çûm. Wey dê tu xwe zarokên te hemî bes ji xeynî Iraqê. Tu îşên zîreeta ya vedê ya çandinê tu nakî yanî hem her Iraqe û. Îşê me Iraq e an êkê çar heywaneke bi pezek bo xwe dexlekê biçînit milkê me qewê nînin rastî. An em çine panbekê zarokên me an çine fisteqekê tiştekê hebit baş e nebit jî. Te sal çi çandiye mesela? Xwedê me hinde genim çandibû me. Başka? Başka? Baran nehat vêca verî mayê çawa bûye? Baran nehat xwedê milet rastî binê îşê xwede ye jî baran nehat vê gavê milet ha vê gavê jî tangaviyê de ya. Belê rast e. Heke duayekê bikit ma kedê çi hebit. 20 roj payîz mahî baran nehat. Erê Xwedê 20 roj maya nemaya hêj nehatiye baran û dinya wa. Ede bila tu her hebî tu bibînî xêr xweşî da mama xatirê te bira. Xwedê îmanê bi te ser çavê min hatin. Belê temaşevanên hêja em dengê Botan îro jî gundê Kortkê Binyat Çiyayê Cûdiyê Mira de em hatine daye bernama xwe. Pêşerojê de gund diyê cida, zozanê diyê cida, bajarê diyê cida dîsa em pîşberê hene û silam û rêşa re xatirê hewe.